Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser krîza av û elektrîkê bisekinin em ê bizanibin niha rewşa xizmetguzariyê bi tevahî li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Niha jî ez ê biçim bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê nûçegihanê me Sebrî Fexrî li gel me yî Sebrî dema te baş be. Eger tu ji me re bi zelalî bi hûrgulî tu ji me re behsa rewşa avê û elektrîkê li bajarê Qamişlo bike. Kerem bike. Dem baş. Rewşa elektrîkê ev demeke baş bûye li tevaya taxan. Em karin bêjin gelekî ji wan salê berê baştir bûye ku carna di 24 demjimêran demjimêrekê nedihat lê ev çend heyvin gelekî baştir bûye ji dema berê. Lê krîza ku tevaya welatiyan tê de derbas dibin ana krîza avê ye ve ev li bajarê Qamişlo li gelek taxan av gelekî kêm bûye, çend roja av tune ye û ew neçar dibin wekû ku di rapora we de jî hat ku avê ji sîtêran ev ê ku li kolanan digerin bikin. Ew jî ew jî kêşeyekê li nava welatiyan çêdike ji ber ku ew av em nizanin ji kû de bê tê paqij e ne paqij e. Herî ji bo vexwarinê çê nabe, welatî neçar dibin ku avê bikirin ji bo şûştinê û her wiha ya vexwarinê jî ji aliyekî din ve bikirin. Ev jî nirxekî gelekî bilind tê li ser milê welatiyan. Ji ber ku 5 bermîl av tê kirîn ji 1500 heya 2000 lîreyan ji xwediyê sîtêran. Ev jî nirxekî gelekî bilind ji bo welatiyên hejar û her du roj sê rojan bi 2000 avê bikirin û her wiha ava vexwarinê jî ew jî li aliyekî din divê karibin ji xwe re dabîn bikin. Baş taxin ku av lê peyda nabe li bajarê Qamişlo çi taxin Sebrî û çend demjimêran av lê qut dibe? Li piraniya taxan av gelekî kêm e. Taxên ê ku av lê tê ew jî ne her roj tê. Rojekê erê yan nayê yan du roja nayê rojekê tê. Lê ev demeke li taxin ê bêtir li rojavayê Qamişlo wekû taxa Kornîş, Siyahî, Munîr Hebîb li van devera bi awayekî pir dirêj av nema tê. Ew welatiyên wê deverê kêşeyekê mezin derbas dibin bi rastî. Baş aliyên peywendîdar ji ber çi heta niha çareseriyekê ji krîza avê û kehrebê re nabîne. Sedem jê çi ye? Sedem ew dibêjin ku carna dibêjin ku em tê dixebitin, carna dibêjin xera bûne, boriyê kevn in, geh dibêjin bîr ava bîra kêm bûye. Her carê bi awayekî dibêjin û li cîna jî çareserîna dikin lê ew jî nagihê wê asta ku xizmetê ji welatiyar bike û bigihê çareserîk bi domahî ku karibin vê avê ji xelkê re dabîn bikin û nema ji kirîna sîtêran xelk xelas bin. Baş beriya demekê PYD'ê rê neda xwedayê xwedanê tankeran ku avê bifiroşin xelkê bajarê Qamişlo. Heta niha ew krîz peyda peyda ye yan jî heye yan rawestiyaye rê dide xwedayê tankeran ku avê bifiroşin wan. Ev kêşe çareser bûye? Berî demekê biryarek derket ji şarederiyên ê Qamişlo ê girêdayî bi ser Rêveberiya Xweser ku wana firotina avê qedexe kiribûn, gotibûn em ê avê li welatiyan belav bikin, ev taxê ku av li wan gelekî kêm e. Di piştî demekê kin ew biryar rawestiya û dîsa belavkirina avê û firotin û kirîna avê dest pê kiriye û hê jî ti çareserî nehatiye kirin. Ew biryar çawa rawestiya kes nizane bê çima neçû serî. Baş e, rewşa elektrîkê li bajarê Qamişlo çawa ye Sebrî? Wekû ku me di destpêkê got elektrîk gelekî baş bûye li tarina jê rojê 20 demjimêran tê li tarina 15 demjimêr in. Li gor berê li gor salên berê gelekî baş e evaya jî rehetiyekê di nava welatiyan de çêdike li nava bazarê tevgerek bêtir çêbûye li cem dikandara li li cê sinetkaran gelekî rehetî hinekî çêbûye bi rastî ji ji rexê elektrîkê. Belê, gelek spas ji bo nûçegihanê me Sebrî Fexrî ji bajarê Qamişlo tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te.